Vê mijarê min mêvandariya Doktor Ebdulbaqî Kolo siyasetmedarê Kurd kiriye. Doktor tu bi xêr hatî beriya hemû tiştekî. Yanî mijara girtiyên û binçavkiriyên Sûriyê neçarî îdî bûye mijareke rojane û rojane tê behskirin belam encamê ser erdê ku pêngav werine avêtin ji bo eşkerekirina çarenivîsa we ji bo sizadana encamderên wan tiştek ser erdê nîne. Yanî ev daxwaza Paulo Pinheiro Tu çi şirove jê re dikî? Yanî tenê daxwaz e ji ber çi pêşveçûn çênebê? Pirs ew e. Zanê berî ku ez bersiva te bidim ya Paulo Pinheiro ev endamê UN. Ez dixwazim ji te re bêjim niha ku tu li Sûrî mêzinî miletê Sûrî ji 2011 em niha 2022 ne weke vî miletî îhane nebû dinyayê de. Yek. Beramberî wê jî kî rejîmê Sûrî wek rejîm wek vî rejîmê jî îhane nebû. Taybet Serokkomarê Sûrî. Belê. Ema nisbet UN rola wê ne ser va kesê ku îro mesela hatine girtin, ketine zîndanê re ti ti eser ji war nîne. Yani tu baş zanê UN ne desthilatdar e. Ti hêza wê ne nîne, ti qeweta wê ne nîne, nikarî wextê ku biryarekî bidî, bêjî wela ev dewleta hene gerek îltîzam vê biryara hene bikî. Lê beramberî wê ne heger fe'len dewletê ê xwedî biryar ê xwedî bandor cedî bane di mesela Sûrî de, mesela nikarî hûn biryarekê derxin di encûmanê navê çi ye ê esayîşê navdewletî, Bê ku Rûsya vîto bi kar bînî, hingî karîbûn rejîmê Sûrî zextekî rejîmê Sûrî bikin, bêjin bê ka ev kesê ku hatine girtin li kî derê ne. Ema rola wan zanî rola rola UN jî weke ya weke Camiya Dol Erebî yani nefsa wê neye. Tiştek distê wa de nîne. Feqet wê beyanekê derxin, wê îdanekin, wê em gerek ev keseyan em bêne xuyakirin, bes rejîmê Sûrî her îtirafê jî pê nake. Ê rejîmê Sûrî guh jî nedide. Ji ber rejîmê Sûrî tebîeta rejîmê Sûrî. Baş e pirs di vir de doktor. Pirs di vir de. Ji ber çi Netewên Yekgirtî û civaka navdewletî jî ne cidî ye di vê mijarê de? Yani sedem Ne cidî ye ji ber destpêka şoreşa Sûrî eva got bêjê şoreş taban wek êm wek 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 siyasetmedarê kurd her tim jî ev gotiye yani. Rejîmê Sûrî beryar pê nehat wistan bê guhertin. Yani gereka em baş wek Sûrî bizanin çi Kurdê me û çi Erebê me. Ji ber rejîmê Sûrî hê sala berî 40 salî de peyman çêkiriye bi Îsraîl û îro tiştê ku ew cê bi cê dike ji Îsraîl di herêmê de bedîlî wî ne alternatîvî ne nikare wê nebikî. Alternatîvê rejîmê Sûrî çi bû? Tevgera Exwan Muslîmîn bû û ji dinyaya hemû kere diyar Exwan Muslîmîn çi ne. Yani rejîm xizmeta ku ji Îsraîl re dike ew alternatîva ku xwe da pêş elesas bê alternatîv bedîl ji rejîmê Sûriyê nikare bê rolê re bî. Ji bo hûn jî ki îro am Sûrî gereke xweş ser bisekin. Yani siyasetmedarê Erebê Sûrî û Kurdê Sûrî bigine qenaetek ke tam rejîmê Sûrî nayê guhertin. Ne ku ez dîfaya rejîmê Sûrî dikim. Êm ez bir berî vê qedinê ez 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 muarizê rejîmê Sûrî me. O nikarim vegerime Sûrî û û gelek qedayê siyasî ser hene. Lê beryar û hatiye standin. Rejîmê Sûrî neye rûxandin. Gereka Sûrî bi eqlanî taban Kurd û Erebê xwe bi meseleke dî tê bifikirin. Meseleke inu karibin çawa ev ev muar ev şiarê ew ê ku hildan mesela rûxandina rejîmê Sûrî axirî jê vegerin. Birinkî dî weke muarideke medenî derkevine derkevin bikevine Sûrî de hêdî hêdî karê xwe siyasî bikin. Baş e doktor me bêne ser ya binçavkiriyan. Madam rewş bi vî awayî heye yanî çarenivîsa vê mijarê çi ye? Di ser asta navdewletî li ser asta herêmî navxweyî ew çav û binçavkirî wî ku di zîndana de Wê çawa dosa êş zelal kirin, dosa ê çareser kirin? Gelek zehmet e zanê ku meriv wilo wilo bi logîk, bi mantiq û bi herê meselê bi rastî zehmet e. Ji ber ew kesê ku hatine ketin zîndanê Sûdê berî 11 sal e, hûn baş zanin berî du heyve bîsih nefer berdan, ew jî hemû bêhiş bûn yanî. Yanî heta zakîra wa nizanim mala wa li ku dê, navê xwe nizanim çi ye. Navê yanî her nakeve seriya de eslan 11 sala yekî zindanê de bê wê ew ew tazîba ku di zindanê Sûrî de dixwê û sax bimînê. Ê me di qenaetekê de me ev kesê ku hatine girtin hemû jikê hatine kuştin û hatine veşartin. Lê îro mesela weka bi ştek û destpêka wê nejikê em wek Sûrî karin herin mehkemeyê ku ê ku fe'len xwedî qerar, xwedî tesîr em bêjin ka wek mesela bi şûr ehlê Helepça kirin, Enfal kirin, Kurdê me başûr bi cel leşê wan digerin. Em dibêjin wala ew sax mane. Doktor vê dirê heta ew ku te nimûne anî aliyê Kurdistanê Rejêm hate guhartin, desthilata rejêma Be'es nemeye Iraqê heta karîbûn wa dadgeh bikin. Vê derê rejêm li ser desthilatê ye. Amade ye zêdî nîvê xelkê Sûriyê koçber û derbider kiriye, bes desthilat distî dermînê. Wê çawa ew aliyên ku tu behs dikê bibine muaredeke medenî, sivîl herine nava Sûriyê û tira dadgehê be? Ez bi xwe emelî ke ne sehel e. Ne sehel e, bi gelekî zehmet e dere yanî. Bes tê ku tu siyasetê bi kar bînî, Tu fe wek siyasî herê meselê dikarê meselê qanûnî hêdî hêdî. Wek bi ji te re got yo in tu rola wî nîne. Ma çi distê me de ma encûmenê esayîşê navdewletî. Heger ew karibin beryarekê wek ana meselin ez karim ji te re mîsalekê bênim wek nimûne salan lotî de xwedî no fly zone çêkirin li başûrê Kurdistanê ew encûmenê wana beryar da. Rast e Rûsya tehafuz kir û Sînê tehafuz kir eme sê dewletê sereke ku a ême jî kê em wek Sûrî bi giştî taban ez nem bi Kurd tenê yanî Gerek em wek Sûrî ser vê meselê bixebitin. Em bikarin sê dewletê esas sereka wana qenaet bidin û biryarek bê standin ev êdî vî tu bi kar neynin. Hingî wî dikare vê mesela tu lê bigere dûr hêdî tu vegere Sûrî wek opozisyoneka yeke medenî ne wela yek çekdarî. Îro rejîmê Sûrî çi hecet sêwna de ye. Dibê ev kesê heye ku hatine xwexistine opozisyon di Sûriye de hemû çekdar in hemû jî ew Grûpê Îslamî ê ê ê ê ê ê tundrewî dixwazin hukm bistînin. Ez ji wa baştir im. Ev dihate xuyakirin ji dinyaya hemî kerê ji kî ji Ewropîya re û ji Amerîka re û ji Rûsya re taban in û ev bedîlê wan a ji kê bi rastî ne bedîl in ber rejîm bê û serê wê ji kê Îsraîl e lê herî muhim e taban. Gerek em bizanin rê Îsraîl heta biryarê nedê rejîmê Sûriyê nayê guhertin. Kî bêjê bere bêjê. Kî siyasetmedar bê, çi ereb bê, çi kurd bê, bir were miqabilî min vê guftûgû min re bikî. Heger Îsraîl beryar neda inu rejîmê Sûriyê bê guhertin, rejîmê Sûriyê her wê bê. Wata doseya girtî û binçavkiriyan wê bimênê weke xwe wendayê heta ku rejîma Esed li ser desthilatê ye yan civaka navdewletî. Mustehîl e. Rejîmê Sûriyê, eqliya rejîmê Sûriyê kekê min, eqliya wan a weke eqliya Kûriya Şîmelî ye. Kuriya Kuriya baş. Yani bakur. Tu nikare li ser ferz bikî li ser rejîmê Sûrî. Rejîmê Sûrî 11 sal. Kurd xelkê Sûriyê penaber bûne û koçber bûne. Heta îro bi eqliyekê diaxivê ser mesela doza Kurdî mesela keysê Kurdî qediya Kurdî hê dibêjê El Cemhuriye El Erebiye Sûriye û tiştî Kurdan nîne û insan hawlatî ne adî ne û ehla wesehla emma got behsa mafê Kurdan dike biz qebûl nakin. Gelek spas ji bo siyasetmedarê Kurd Doktor Ebdulbaqî Kolo ku tu min re bûyî. Gelek spas.